Mamê Mamoyî Serokê Revenda Kurdistanî li Rûsyê niha digel me ye. Birêz Mamê, êdî rewşeke miroviya metirsîdar li Helebê heye. Çiqas êdî Kurd in, dibe li ser Kurdbûna wan çiqas çi aydolojîk bin, çi bîrûboçin bin, çi fikre bin, Kurd in, temam. Bizane di rewşeke çanda metirsîdar in, hîç welatek xwe lê nake texwedan, hîç piştevaniyekê lê nake, hîç karvedaneke cidî jî nîne. Kewata gel û reş û destên xwe ne wisa? Belê, dema we baş, bi rastî gelek xemgîn im vê sala nû de ev karesata hanê dîsa miletê me rû bi rû da û ev karesatê hanê pêşiya me dan in, sanciyê serxwebûn û azadiya Kurdistanê ye ya ku dewletên dagirker û xêrnexwaz cînara ku êrîşî miletê me û welatê me dikin. Du mehele ne li Helebê. Her du mehele de ev berxwedaniya wan ez silav dikim. Em wek Kurdên Sovêta berê, Kurdên Rûsya Federal em dengê xwe digihînin hemû gelê xwe û dibêjin em bi dil û can bi we re ne. Û me namek jî bo rayederên hikûmeta Rûsya Federal hazir kiriye, em ê radestî Wezareta Karê Derve bikin. Ev karê ya ne mirovayî li serê gelê me tê meşandin, em bi tundî şermezar dikin û dibêjin, yanî eger pêngavek aha bi dubara bê kirinê, eva bo bangawazî ne bo hikûmetên Ewropa yan Rûsya yan Amerîka, bo gelê me. Yekîtî û yekrêziya me em karin çareser bikin û ev pêngavên îron li Başûrê Kurdistan, li Rojhilatê Kurdistan, li Bakurê Kurdistan, seranserê cîhanê miletê Kurd nîşan dike wekî êş û azara me û problema me gi yek e, ev nîşana wê ye wekî em yek in, derdê me yek e û em ê serkevin û ev pênga asta navnetewî de jî ev çekên himberî van zarok, xestexane û kuştê hatine çêkirin mexkema dada navnetewî re pêwîst e bangabaziya min hemû sîstêma diyasporên Kurda bo name ew welatê tê de dijîn name bo hikûmetê xwe binivîsînin û piştgiriya vê bikin. Bi meş û bi tîlîliya û bi Newroza bi ewa çareserî nîne. Çareserî ew e wekî em yek deng, yek dest bi hev re karibin piştgiriya miletê xwe bikin. Îro rayederên hikûmeta Herêma Kurdistan yan jî yê Rojavayê Kurdistan yan jî gelek partiyên siyasî Kurdên Bakur nikaribin lê ez wek şexsek, wek dezgeheke sivîl Vêya aşkere dibêjim. Serokkomarê Sûriyê xwe hûn dîroka wî zanin, dîroka di terorîstê cîgerê Abûbekir Baxdatî bûye û îro bi çekdarên DAIŞ ve êrîşî miletê me dike, lazim kir em ê ji Rûsya herin xwe. Birêz Mamê, yanî metirsiya ev ye, yanî ev grûpên çekdar ku niha di çarçovê Artişa Erebî ya Sûriyê de ku şer dikin ew grûpe ne ku li Kobanê, li Serêkaniyê, li Efrînê Kurd kuştine, gelek înad in li hember Kurdan û ev jî hatine komkirin, formekê yasayî wergirtine û welatên herêmî jî bi awayekî gelekî bi bandor bi çekên pêşketî piştgiriyê dide wan û li wir bi navê artişê debbabên wan hene û dên te dî tekbîra lê didin. Yanî metirsî ev hene bi çend aliyan de ve dijî Kurdan e. Ji aliyê aydolojî, neteweperestî, nejadî, tolhildanê heta dawiyê. Metirsî di vê zêhniyet û vê eqliyet û vê şêwazê bîrkirinê de ye. Kewata eger civaka nêvdewletî tiştekê neket gel û şermizar nabît beramber Al Şêx Mesûd tê tekirin? Bi rastî ya ku îro dinya pêşketî ya ku dibêje taybetî dewleta Amerîka ya ku dibêje ez dostê Kurda me û bi çek û rext dike û sîlahên modern dide destê terorîstên DAIŞ, Hamas û ew çiqas grûpên îslamî û çetên hene yê ku 2014 salê fermana serê Şengalê rakirin û êrîşî Başûrê Kurdistan û Kobanê kirin, îro dubare eva tekrar dibe. Em bangawaziya van hikûmeta dikin yê ku dostaniya xwe serrast kin. Ji ber ku miletê Kurd ne ew wê dereca berê de ne ya ku berê we ew dikir. Em zanin qewata we heye lê hûn jî di welata me de. Welatê me de îstîfada di wê tiştî dibînin. Ew çiqa bîrê niftê hene pinçkê we re bê hûn dikişînin dibin. Bi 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 malê me hûn xelqê çek dikin û berî pêsîra me didin. Eva berpirsyariya wan hikûmeta ye dîsa dibêjim yê ku çek didin van terorîstên DAIŞ. Ez wî serokkomarê Sûriyê min got ez weka Memê wek serokê federasyoneke Kurdên Rûsya Federal ez dibêjim ew ne serokkomarek e ew serokê terorîst e û pêngavê wî ku terorîstî ne. Di asta navnetewî de lazim kir gerekî trîbûna mehkema vî tiştî bê vekirinê. Di hemû devere de min ji bo wê bangawaziya hemû sazî û rêxistinên me sivîl kirin. Li ba li ev êrîşa tê kirinê malê xwe de gerekî hûn rehet ranezên. Her roj li parlamento û derê welatên hûn tê de dijîn pêngava bavêjin û piştgiriya welatê xwe bikin. Dîsa dubare dibêjim, ew çekên Kurd li ser xestexanê û wan kolana de gorî agahê me me jî standiye, li wê derê de hatine ya ku dijî topên mîskêt hatine xebitandin, topên obîs hatine xebitandin, çekên giran yê ku modern Nesreta pênca hemberî me dron hatine karanîn. Ew dronên yê ku kîjan welatî dagir kirî em zanin dewleta Tirkiyê ye. Ew dewletên yê ku piştgiriya vê ew hereketa Sûriyê ya erebîk dikin. Ez jî wek nasyonalîstekî Kurd ez dibêjim ez jî dibêjim Kurdek bedelî dinyayê ye. Ne ku weka ez rabim bêjim em dostanî û biratiya gelan. Birayê min çi biratiya gelan? Çi hal? Hûn behsa çi dikin? Zar û zêçê me ji 2014 salê de heya niha tên kuştin. Dinya paşverû em birayê Kurdan e, em dostê Kurd. Ka Fransiya ku her roj dilê xwe diqelişene li başûrê Kurdistan em piştgiriya Kurdan dikin. Ev e hûn piştgiriya Kurdan dikin. Ji bo wê ne tenê hêstiyarî, Lazim e em biryarên xwe, qanûnên xwe bi xaxa çarenûsa xwe binivîsin, miletê Kurd gi bibe yek bin sîbera Serok Barzanî de û bin emrên serok û rêberên me de bi yek dengî pêşmerge û şervanên Rojava bi hev re bi yek dest qedera xwe Çarenûsa xwe û dîroka xwe bo pêşerojê bide. Lê dîsa dibêjim, Kurdê bibin dewlet, heya nebin dewlet, her ro ew ê tiştê bibin rû bi rû. Belê, dibe eve derdê bêdewletiya Kurdan e. Eke Kurdan jî dewleta wan hebaye, sinûrên wan hebaye, êdî rewşeke bi vî awayî netatin. Wisa nêçîrekê bi sanahî nebe her di rengdekê têd pelamara Kurdan bide û kes jî behsê wan nake li ser astê civaka nêvdewletî jî. Birêz Memê, berê xwe bike Kurdan li şûna hemû cîhanê di rindetirîn rêkxirawa tîroristî ji nav bir şikand erdî da. Çi li Sûriyê be çi li Îraqê be. Li şûna civaka nêvdewletî bêt Kurdan biparêze ewên ku hevpeymanên wan bin tên çavên xwe li wan niqwînin ewên paşmayiyên van grûpên tîroristî ne careke din bi awayekî hûvane ber bine giyanê Kurdan. Ew dûfaqî û dûrûtî û îzdîwaciyata eqliyetê nêvdewletî welatên xwedî bandor li ser waqi'î gelo tu çawa dibînî? Yanî bêwîjdanî heta vî hedî? Me peyama xwe ji bo Wezareta Karê Derve Rûsya Federal me hat nivîsiye, Kurd bûn sîpêreke zindî ji bo parastina erdê Rûsya hemberî terorîstê DAIŞ. Kurda bi canê xwe, bi xûna xwe Parast nehiştin sînorê we derbas bin. Îro lazim e hûn piştgiriya miletê me bikin. Ev wextê ev terorîstên DAIŞ yê ku hazir kiribûn, yê ku êrîşî welatê Kurdistanê Rojava û Başûr firq nake hemû parçeyê Kurdistanê da. Çima? Ji ber ku çareser şikênandina hêzên Kurdî hêzên mezin Yanî ev qumareke mezin e di asta navdewletî de tê meşandin û evê de evê de lazim e wekî em gelekî bi vî awayî lê binêrin. Tenê bi rengekî, bi dengekî. Wekî Amerîka, Fransya, Brîtanya hûn van çeka dubara û piştgiriya van terorîstê DAIŞ dikin, demekî em weka miletê Kurd we nabînin weka miletekî dostanî. Em we nabînin weka Belê birêz Mamê bi hîviya serinca te gehiştibî. Hûn bi nefta me dibin dilxweşin, çeka didin DAIŞ, DAIŞ tê me dikuje, zarê me wa. Tên birîndarkirin, jin tên revandin, mal û milkê me tê talankirin, welatê me tê wêrankirin. Birayê min tenê vir de ez pirsekî zanim. Îro Kurd gihîstine asta dewletbûnê û Kurd gerek bibin dewlet. Kurd nebin dewlet ev senaryoyê hanê rojê Gerek e wisa be birêz Mamê ji ber ku ev hemû qurbaniyên gel û pêxember de çi bin destê van hovan ve bin, van durûtiyan bin, van dijminên hêşta wekû bab û kalên xwe li xwîna Kurdan dirinde nebibin, êdî roj bi wisa ye heta Kurdan çarçovê yê yasayî nebe, yê cografî nebe êdî her dê ev serî hêt. Birêz Mamê Mamoyî Serokê Revanda Kurdistanê li Rûsya gelek spas bo te û hestê te û seninca te hêvîdarim geş dibît.